Belê temaşevan hêja her berdewamiya vê mijarê ez niha diçim Almanya rojnamevan Hisên Çelebî û tevlî me derbarê vê yekê. Berez Hisên dema we baş spas bo tevlîbûna we di nav nûçeyên me de. Yanî wekî em dibînin bi şîweyekî kêm zêde razîbûnek Amerîkî li ser avakirina navçeyekî aram, navçeyeke tampon li Bakurê Sûriyê tê kirin. Ew jî piştî serdana cêgirê Serokê Amerîkî Joe Biden bo Tirkiyê. Helwesta Amerîka derbar vê de çima hat guhertirin bi nêrîna we de? Yanî çi hatiye kirin di wan dergehên girtî de di bin perdan de çi hatiye guhertin ku Amerîka bi şêweyekî meyî helwesta xwe diguhere? Wek tê zanîn du proyekt bi rastî li deverê hebûn. Yek jî a Tirkiyê bû ku dixwest gi destê wê dirêj bide Sûrî de ew bi xwe Sûrî ji ser wek ew dixwaze ava bike û proyektê din jî ê ê ê Amerîkî bû. Ew jî dixwaze dixwest fik yanî baweriya wê hebû wê demekê nêzîk wê DAIŞ bişkîne û bera DAIŞ ji deverê de wê Sûrî di destê Amerîka de be. Lê piştî heftê rojî ji êrîşên Amerîka, êrîşên balefirê wêna ser Kobanî û tundî bi rastî rojane bi carna digên 10 êrîş tiştek bi beremberî DAIŞ bi cî nanî ser erdî. Yanî ji roja Amerîka dest bi êrîşên xwe dijî DAIŞ kiriye, DAIŞ hîn li cihê xwe dimîne, DAIŞ xelas nebûye. Yanî belkî taxek kêm zêde li Kobanî ji dest DAIŞ derdikeve lê şer di dema wek dibêje danûstandinê de ye. Ji bo wilo piştî heftê rojî ji vê ji vî şerê Amerîkî dijî DAIŞ Amerîka ana dixwaze stratejiya xwe li Sûrî biguhere û bi taybetî derberî derbarî proyekta a kampon tampon devera tampon. Belê yanî derbarê vê yekê hûn çi guman dikin bi nerîna we de deverek wesa wê bê avakirin li Sûriyê bi taybetî wekî em dibînin di nûçeya me de jî hat xuyakirin siba şandeke Rûsî û serdana Tirkî de derbarê vê yekê. Yanî dibe ku deverek wesa bê avakirin di pêşerojê de yan di demeke nêzîk de heger em bêjin. Ew bi xwe ew xwe Amerîka û Tirkî wana bêtir digên hevdu ser vê devera tampon. Lê aliyê dî ê gi dijî vê projektê sekîne Rûs e û hikûmeta Sûrî bi taybetî û divê em wek Kurd em dijî vê devera tampon nesekinin. Ji ber berjandûyên me pir di vê projektê de hene. Yanî tiştê ana tê xuyakirin heya niha ku Kurd berevanî kulo serkeftî di ber devera xwe de nekirine. Di Kobanî de be 100,000 xelkê Kobanî bûne mişext û penaber li devera Gundê Kobanî heme vala bûn. Em veherin alî dî li Qamişlo sedhezara kesê Kurd yanî ji deverê derketine. Dever heme bûye ereb yanî erebkirin bi rastî. Ji bo wilo divê em jî bi rastî piçkî hinkî stratejîya xwe di hemberî vê projektê biguherin. Di nerîna min de wê Rûsya wê giraniya xwe wê deyne ser meselê ji bona ev projekt negê dawî. Lê dawiya dawî ez dibêjim ti mija yanî ti rê tune pêşiya Rûsya hek wek Amerîka bi darê zorê hat DAIŞ tevî ge ti projektêk cîhanî tune bû ku Amerîka şerê DAIŞ bike di hundirê Sûrî de ez bawerê dim ez wê bawerê de me ku ev projekt Bi zorê yanî cêbicê bê cêbicîkirin. Belê. Yanî heger em werin Berêz Hisên di aliyê yasayî de, di aliyê yasayî de derbarê vê yekê avakirina devereke tampon, yanî pêwîstî bi biryareke ji Encûmena Ewlehî heye ku razîbûn li ser we kirin yan tenê em bijin razîbûna aliyên bihêz, dewletên bihêz heye ku ev dever bê avakirin? Ew xwe yanî heme tişt destê dewletê bihêz in. Ew karin pêk bînin, ew karin çavê xwe ser meseleyê bigirin wek ana sê çar sal çêbûye Esed gelê Sûrî heme dikuje û Sûrî heme xira kirî. Yanî karin ew xwe sînorkî ji vê meseleyê re deynin. Wek nimûne li pêşiya me hebû berî çend salan Herêma Kurdistanê gava deverek aram çêbû ku balafirê rejîma Saddam lê nedifiriyan. Yanî ez dibêjim gavek mesele sivîl tê hebin, gavek mesele însanî bi belkî bêtir xel bi yanî bêtir serkeftî bi mesele. Lê dever mesele yasayî de yanî ne ne şert û mercin gelek tişt pêk bên ge di Netewên Yekbûyî ge heme 100% pê ser vê ser meseleyê digihên hevdu. Belê. Helwêsta helwêsta Sûriyê eger em bigirin helwêsta wê li dijî vê yekê ew dikare çi bike? Dikare li beramber vê yekê. Belê. Sûrî Sûrî bi xwe û rejîma Sûrî bi taybetî ew nikare tişkî bike. Yanî sed bi sedê caran Îsraîl hicûmî erdê Sûrî kirî, balafirê Îsraîlî li dor hewrdora rejîmê bi xwe xistiyî. Lê Sûrî me dîtî ji gotina pê ve tiştik yanî nekirî heya ana. Sûrî nikare yanî ew çi xerabiyê bike beramberî vê proyektan. Tiştekî nikare bike. Heme mesele destê Rûsya de wê xwe spartê Rûsya. Ev Rûsya karibe wê Vê proyektê bisekinîne wê bisekiniyana wê Sûriyê wê ji xwe re fitûkê bibîne dê pê razî be. Belê. Bi nêrîna te de Berêz Hisên yanî bi avakirina devereke aram, devereke tampon wê çi guhertin çêbe li Sûriyê, wê çi pêşketin çêbe? Guhertin li Sûriyê li ser asta heger em bêjin meydanî tiştek guhertin wê çêbe derbarê vê yekê? Wellahî tam hemam ji aliyê me dest pê bikin, ji aliyê devera kurdî de, herêma kurdî de. Îro wek berî ana da xuya kirin, dever vala bûye. Yanî ehlê Kobanî îro ser sînoran radikevin, li va çola radikevin, ê giyayî çûyî Tirkiyê, ê di Ewropa derket, ê li Kurdistanê yî. Ev vê ev mesele bisekine. Gava devera aram çêbibe, xel hemû wê vegerin mala xwe. Ew xanî xera bûne wê Dewlet wê heme alîkarîkê bidin va xelka ku xanî xwe ji nû ve ava bikin û lê rûnin. Ev yanî ev devera han wê ne hikûmet bigerînin, wê ne hêzên ne partî wê bigerînin. Wê di destê dewleta de bin. Ewana wê yanî eskerê xwe, leşkerê xwe bişînin wê dê Ew kî bin ew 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 hêza ew hêza ku parastina vê deverê bike, devera tampon, ew hêza wê kî bin? Yanî ji aliyê NATO ve be yan ji aliyê Tirkî ve? Yan em bêjin em bi hêzên artêşa azad wê berevanî ber vê yekê de bikin. Li gor zanyariyên li gel we Mamoste Husên. Ew bi xwe Tirkî wê wê ez dibêjim wê destê wê ne dirêj bi vê mesela hanê diyanî em ez dibêjim wê ji ber nazikiya meseleyê mesela nû Tirkî derbas bi devera Kurdî ew bi xwe tişkî gelkî zehmetî tê heyî ji bo wilo ez dibêjim wê wê dewletên cîhanê heme belkî Leşkerê ew ji war dijin kumê wan şîn û wana hêzikê wilo yanî amade bikin û derbas bikin deverê ku karê xelkê pê bînin. NATO bi rastî gava ku derbas bi deverê jî ew jî yanî ne cihê ez dibêjim kes dijî derbasbûna NATO nasekine. Lê Tiştê ku heya ana heyî wek ez dîsa tekez dikim ser meselê, yanî ti xizmet ji kurdar nekirî, ti proyektê heya ana ser zeviyê hene ti xizmet ji kurdar nekirî. Xizmet ji kurdar bikirana kurd îro li cihê xwe banaya wê ne xel bi darê zorê yanî berê wa bidana leşkeriyê ya berê wa bidan ya wê xel ji ber va yasayê gi çêd bin gi tên gi ev kanton ji xwe re çêd dikin gi xel ji ber wa baz bin. Bi vê yekê kurd heger em behsa aliyên kurdî bike bi heger hat û hat avakirin devereke tampon, Kurd ji vê yekê çi sûdê digirin? Wê cihê li Kurda li kî derê be? Eger em li ser vê jî rast binêrîne we de Mamoste Husên. Ev xwe Kurd ana yanî ji alî opozîsyonê de cihê yanî helwesta wa xwe ne cihê nerhedê me em rastî bêjin. Bes gava ku gava ku Kurd têkevin bin hêza Yanî leşkerên navnetewî û devera wa bibe aram wê wek yanî wek hevîk nav Kurda û nav kesê ku îro mişext bûyî îro penaber bûyî li devera Kurda ji ji deverê Sûrî di. Kurd bi xwe yanî dibin perçak yanî em bikin nekin bi heme bi tevayî wê bibin perçak ji opozîsyona Sûrî tev ku îro Gelek nerîn di nav Kurda de hîk nerîn cuda hînik ji wana bi şoreşê re ne hinek ji wana yanî bi çavkî nerhetî bi rastî li şoreşê dinerin. Lê ez dibêjim Kurd gerek ca yanî karê xwe bikin ser meselakê inu karekî sivîl devera xwe bikin û devera xwe ava bikin ji min re. Belê. Belê gelek spas bo Husên Çelebî rojnamevan ji Almanya.